Xwendekarên hêja bi hêvî me ku hûn baş bin, dûrî nexweşî û êşan bin. Îro waneya me xweş e. Waneya me li ser cehnava ye. Weke ku em dizanin nêzî 12 cureyên cehnavan hene. Me hin ji wan di asta yekem de bin weke cehnavên kesane, cehnavên şendanê, cehnavên pirsyariyê. Ji xwe me wan berdewam bikin. Di semînera şeşem de ji asta duyem li cem me cehnava vegorok û cehnava qertafî heye. Ka em bi hev re cehnava vegorok û cehnava qertafî nas bikin. Pêşî cehnava vegorok, cehnaveke vegorok li cem me heye û ji navê wê xwe ye. Kengî tê bikaranîn û çi ye? Cehnava vegorok karê ku dihê kirin vedigerîne kesê ku bi wî karî rabûye. Dema ku kirde û bireser heman kes bin ev cihnav tê bikaranîn. Anko dema ku kirde kar li ser xwe pêk anîbe ev cihnav tê bikaranîn. Wekî mînak bo nimûne em dikarin bibêjin wî xwe kuşt, wî xwe kuşt. Li vir yan jî Azad xwe kuşt. Li vir Azad karê kuştinê li ser xwe pêk aniye. Azad kirde ye xwe biraser e. Azad xwe kuşt li vir kirde û bireser heman kes in. Karê kuştinê li Azad vedigere. Me got karê ku dihê kirin vedigerîne kesê bi wî karî re bûye xwe bi vî erkî radibe. Her çiqas cehnava vegerok cihê navdêran jî navdêran digire lê wekî navdêran neguherbar e. An ku cehnava vegerok tu qertafan wernagire û nayê tewandin. Peywira cehnava vegerok bi çi peywiran radibe? Yek, cehnava vegerok ji aliyê zayendê ve nêtar e. Cehnava vegerok ji bo her du zayendan tê bikaranîn. Çi nêr bê, çi mê bê. Çawa yanî bi her du re tê bikaranîn. Azad xwe diparêze, Azad li vir nêr e. Bêrîvan xwe diparêze, Bêrîvan li vir mê ye. Di her du rewşan de jî cehnava vegerok tê bikaranîn. An ku ji bo her du zayendan nêr û mê tê bikaranîn. Du cehnava vegerok tu qertafên mêjerê nagire. An ku cehnava vegerok ji bo yekhejmarî û pirhejmarî jî tê bikaranîn. Şûna navên yekhejmar digire û şûna navê pirhejmar jî digire. Kirde kom be tê pêre tê bikaranîn, kirde ket be pêre tê bikaranîn. Wekî mînak ez xwe diparêzim. Vir kete pêr hatiye bikaranîn, yekhejmara pêr hatiye bikaranîn. Em xwe diparêzin li vir pirhejmara jî û pêre tê bi pê bikaranîn. An ku ji bo zayendê, ji bo her du zayendan nêr û mê çêdibe, mêjerê jî ji bo yekhejmar û pirhejmar jî çêdibe. Sê, cehnava vegerok bi cehnavên xwerû tewandî re jî dihê bikaranîn. Li vir kirde xwerû bê, tewandî bê, cehnava vegerok pêre tê bikaranîn. Ez xwe diparêzim, li vir cehnava xwerû ye, bi ez re hatiye. Min xwe ji bindestiyê parastiye, li vir cehnava tewandî bi min re hatiye. Bi her du gare tê çi xwerû bê, çi tewandî bê. Çar heke di hevokê de kirde û biraser heman kes bin, ji xwe heman kes in, xwe cihê biraserê digire. Ez xwe dibînim, ez kirdeye xwe biraser e. Wî xwe kuşt, wî kirdeye xwe biraser e. We xwe ji me dûr xist, we kirdeye xwe biraser e. Ji xwe kirde û biraser heman kes in. Mebesta tekezkirinê xurtkirina kirdeyê dihê bikaranîn. Dema ku tu tiştekî tekez bikî, biekedînê, biçesipînê, dupatiyê li ser bikê, di xwe bi kar tînê. Mînak, wî bi xwe ji min re got. Ferhad bi xwe ji min re got ji bo tekezkirinê tê bikaranîn. Di ravekê de cehnava vegerok xwe dibe raveker. Li vir dema ku ravek saz bibe û xwe beşek jê bê divê raveker bê. Mînak ez welatê xwe diparêzim. Li vir welatê xwe xwe dibe raveker. Ez ji hevalên xwe hez dikim, hevalên xwe xwe dibe raveker. Cehnava vegerok di sazkirina navdêrên hevedodanî de cih digire. Dikare em dikarin bi alîkariya cehnavka vegerok, cehnava vegerok xwe peyvên hevedodanî saz bikin. Mînak xwe parastin, xwe naskirin, xwe kujîn. Hê mînak li ser cehnava vegerok wî xwe vekişand em dibînin navdêre û yekhejmar e yan jî cihnav nêre û yekhejmar e. Wê xwe vekişand, mêr yek hejmar. Ew xwe vedikişîne, yek hejmar. Ew xwe vedikişînin, pir hejmar. Min xwe vekişand, xwerû. Ew xwe vedikişîne, tewandî. Kirde Bibûrin, li vir şaştî çêbû, min xwe vekişand, tewandiye, ew xwe vedikişîne, xwerû ye. Têbînî, Dema ku ev cihna bi tena serê xwe şûna biresera pirhejmar bigire lê ker li gor wê kit dihê kişandin. Dema ku kirde pirhejmar bê, ji xwe me got kirde û bireser yek in û xwe şûna bireserê bigire, kirde pirhejmar bê, lê ker di wê rewşê de kit tê kişandin. Wan, wek em dizanin wan pirhejmar e. Xwe birasere dît. Wan xwe dît. Li vir li gor wê bergo xwe birasere dît, dîtin, kir tê kişandin di wê hevoka de. Di dema ku ev cihna bibe beşek ji birasera pirajmar, lêker kom dihê kişandin. Dema ku biraser ravek be, weke li vir wan cilên xwe şuştin. Di vê ravekê de heke raveka pir hejmar be ji xwe lêker kom tê kişandin an ku pirhejmar tê kişandin. Heke tenê ravek pir hejmar wek li vir ê ne. Lê heke ravek yek hejmar be weke me got a ji bona vê mê û yek hejmar û ê ji bona vê nêr û yek hejmar. Dîsa lêker li gor wê kit tê kişandin. Heger ketibe mînak wan çakêtê xwe şûşt wan çakêtê xwe şûşt wan sêva xwe xwar wan sêva xwe xwar ji ber ku ravek çêbûwa û di ravekê de veqetandeka yek hejmar e dîsa jî lêker ket tê kişand lê heger pir hejmar be weke di vê mînakê de wan cilê xwe şûştin divê pir hejmar werê kişandin. Em werin Cenava Qertafî. Cenava Qertafî çi ye? Cenava Qertafî ji xwe cem me ê ye. Çawa çêdibe? Divê ew cehnav cihê navdêr û cehnavên kesê sêyem ên tewandî wî wê digire. Ev cehnav şûna navdêr, navdêrên kesê sêyem digire. Kesekî çawa kesê sêyem wî wê digire? Em weke mînakekê bibînin wextê tu bêjê ji xwe dibê dema ku lêker têper be ger ku hêz be bira sera duyem nîşan dide. Em mînakekê vê jî şirove bikin dibêjê min pirtûk da Ehmedî min pirtûk da Ehmedî dan li vir lêkereke têper e. Li vir Di dema ku lêker têper be biresere duyem nîşan dide. Ji xwe me got ê şûna wî navî digire kîjan navî navê Ehmedî digire. Ji dêla ku dibêje min pirtûk da Ehmedî dikarê kurt bike dibêje min pirtûk dayê min pirtûk dayê. Li vir ew yê bireserê duyem e. Bireserê yekem kîjan e? Pirtûk e. Pirtûk bireserê yekem e, ê bireserê duyem e. Lê heger pirtû lê heger lêker têneper be an jî neger guhêz be, hokerê nîşan dide. Ez çûm dibistanê, çûn li vir lêkereke Çûn li vir lêkereke negerguhêz e, têneper e, hokerê nîşan dide. Ez çûm dibistanê, ez çûmê li vir dibistan ji xwe hokera cih e, ez çûmê ê nîşan hokerê nîşan dide. Ev cihnav ji bo kurtkirina hevokê bi hin lêkeran re dihê bikaranîn. Ji bo ku tu kurt bikî hevokê tu wî navî nebêjê tu dibêjî tu kesê kesê ku Tu pê re diaxivê dizanî ew kî ye, tu dibêjî de min pirtûk da xwendekar, min pirtûk dayê, min pirtûk yan jî min kevir avêt pencereyê, min kevir avêtê vî awayî çêdibe. Bi piranî piştî lêkerên berpixwînê tê bikaranîn ev awayê han jî nava qirtafî. Hûrin, lêkerên berpibûnê li cem me ev in, çûn hatin, ketin xistin, gotin, avêtin, anîn, şandin, dan û firotin. Me got çûn, ez çûm gundî, ez çûmê, hatin, ez hatim dibistanê, ez hatimê. Em bêjin gotin, min gote Zîlanê, min gotiyê, avêtin, min kevir avête çê, min avêtiyê, kevir avêtiyê, min cil firotine Ehmedî, min cil firotinê. Mînak me got dema ku lêker têper bê biresere divê min nîşan dide min gulek da wê yan jî wî min gulek dayê biresere duyemîn ez diçim sûkê li vir hoker e ez diçimê. Vî awayî waneya me xilas bê bi hêvî me ku hûn sûdê xwe sûdek jê girtibê. Bimînin di xweşiyê de heta waneya bê.